Li tarekê li derdora bajarê Amûdê keriyeke golik bi navê Golikên Kurdî têne xwedîkirin û bi êmkirin bi mebesta veguhestina wan ji bo Başûrî Kurdistanê. Walla em ticarê golkan in û em golka xwedî dikin. Em sê meha, şeş meha, pênc meha, heft meha xwedî dikin. Em van golka xwedî dikin, em dixwazin ki em fêdakê ji wan bibînin, zarokên xwe bieyîşînin. Em hêvî dikin ji mesûlê me yê ji derve re, ê Kurdistanê re, ê Sûrî re, ê kû derê re. Em dixwazin ki ev golkana derkeve ji derve, em sebebekê ji xwe re em bireziqin. Xwedanê van golkan tendirustiya wan dişopînin di riya bijîşkekî taybet û her wiha van golikan bi derman û bi derzî dikin li dijî nexweşiyan. Luqahatê metlûb em li wan dixin ê huma qulaiye, food and mouth disease, û a qotkê enterotoksîmya jêr dibêjin. Bil îzafe çi nexweşî û xaseten ê menc ew ê cerb jêr dibêjin a gurîbûnê em lê dixin. Piştî fetrakê wê bi golik paqij bibe, îca ji bo êm bidênê û her di isbûê di derba ez şirafê li wan dikim û. Piştî ev golik li dirêjayiya şeş heyvan têne xwedîkirin, giraniya wan digihêje 300 ta 400 kîloyî. Êdî bazirganên sewalan bi kîloya dikirin, bi nerxê her kîloyekî bi 1000 lîreyên Sûrî. Em golika dikirin ji Qamişlo, diçare sûka pes. Em tînin ji xwe şeş meha heft meha xwedî dikin, wezan zor sed, 150 kîloyî, 200 kîloyî. Em xwedî dikin ji em xwe em elef didin wan, ceh didin wan, genim didin wan, kayê kayê kaya genimê teban. Em xwedî dikin dibe wezna dor 400, 500 kîlo, 350 kîlo hesebê te dî nûiya wan. Û em ticar tên cem me, ticar ji me dikirin em radikin didin wan. Îja ew vê riyê re dibin Kurdistanê. Ev golik têne nasîn di nav bazirganan bi navê golikên Kurdî, çimkî laşên wan hûr in û lingên wan kintir in ji golikên normal. Di vê xanê de ev şeş meh 100 serî golik tê xwedîkirin û bi êmkirin û her wiha tendirustiya wan di heftiyê de du cara tê şopandin û anha amade ne ku ji bo Başûrê Kurdistanê bêne veguhestin. Xunav Îsa Rûdaw.